زمانێکی بار بکی آنجی ئەڤینەکە پیرۆز کو دە هەمی کتێبان دە قاڵ تێکردن ji dilekî henûn û jankêş veqetînê mîna ku di hemî goristanên welatê min de şîna te bigere weke ku devê hemî zarokên şîrmiş ji pêsîrên dayîkan bikişî. Bajarek bibe penaberê ser sînoran an jî çawa bêjim mîna ku di asoyek dûr de asê bimînin hawirên te mîna ku du dest qirka te biweşin û dernekeve dengê te mîna ku ji nişka ve pê bizanî ku ji temenê te bi sedan salan dem û zeman bihiriye. Kenê te xweş şev çiraxa şevin tarî bû ciyan ji bo me keyf û şahî dil û yarî bû bêje yarê çima berban li me tarî bû Aşê renc û derdan şabûna dil hêran diye mîna ku guleyek ramîse binê pêsîra şerwanekî di çeperan man û nemanê de an jî ramîsana dayîkekê be li ser heniya şehîdekî ku di darbestê de hilnayê mîna ku lêşek bi êş canek be gulek be an jî birîneke bêkew ku qet terka dil û cerkan nake.
زمانك وهاب گر تو بخوازی بزانی